Ev sê roj in dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê bi awayekî hovane êrişî xaka Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dike di van êrişên ku bi armanca pêkanîna qirkirina gelê herêmê dayî destpêkirin de heta niha 17 şehîd hene. Di nava wan de rojnamevan, şênî, welatî her wiha hêzên ewlekariyê jî hene û li hemberî vê yekê gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê di her qadê de peyama xwe ya li dijî dagirkeriyê didin û careke din peyama berxwedaniyê geştir dikin. Pişt perdeya van êrişan çi ye? Armanc ji êrişên dagirkeriya dewleta Tirk û sûcên wê yên şer. Em ê îro careke din bi hem hevalên xwe yê rojnamevan û hem jî mêvanên xwe re di vê bernameya taybet a Ronahî de bi we bînerên hêja re nîqaş bikin. Û bi vî awayî bernameya Ronahî taybet dest pê dike. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja me got ev sê rojin êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyê baweke hovane li ser herêmê pêk tên. Di van êrişan de bi armanca komkujiyê pêk tên ji ber wê yekê sivîlên li her derê hema dikin armanc û bi armanckirina sivîlan re jî heta niha komkujiyê pêk tênin. Di roja destpêka êrişa dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê de jî hate diyarkirin çawa ku armanca wan ya sereke armanckirina sivîlan e. Ji bo vê yekê em ê destpêkê agahiyan werbigirin û li aliyeke din jî bi hem bi mêvanên xwe yên bernama taybet re rewşa heyî bi webînerên hêja re bidîn parvekirin. Gelo rewş ber bi ku ve diçe, armanc ji van êrişên dagirkeriyê bi çi awayî ye? Lê destpêkê em ê têkildarê rewşa dawî berê xwe bidin Tirbespiyê û nûçegihana televîzyona me Ciwana Cuma bi me re amade ye. Belê ciwana em hema yekser werin li gel te û weke hemû kesên ku niha li ber televîzyonê temaşe dikin mereqa wan rewşa dawiya li herêmê bi çi awa ye û têkildarî vê yekê agahiyên ku tu bi bînerên me re parve bikî. Serdar niha me xwe amade dikin em tevlî bibin careke din balafirên dewleta Tirk a dagirker li vê derê li cihê neftê dan. Balafir hîna li ser serê me digerê, bi awayekî xurt balafir digerê. Ez niha li gundê Dirholê me, girê Girdêhol, Gurdêhol berî Tirbespiyê ye, tam bi Tirbespiyê ve ye. Niha hîn balafir bi awayekî gelekî dijwar digere. Ev çar car îro li bajarê Tirbespiyê di eynî saetê de li bajarê Tirbespiyê dixe. Niha beriya ku min xwe amade dikir li vê derê li cihê neftê dan, her wiha li ber Hewşa malekê beriya kêliya ribik saetê li ber deriya hewşa malekê jî xislibûn lê zirar tenê madî çêbibûn. Xalo! Wa xalo ka deqekê ji ser tiştekî bêjim. Xelkên gund piçekî yanî tirs di nava wan de çêbû rastî. Xalo bûyer çilo çêbû? Dem teyare der ji xwe. La gere yek li vê mewqeyê petrolê de yek li vê na mala da kuştin nîne bîndar nîne petrola ma da ma malî ma ma gotî xisar kir madî gelek xisar bû. Hûn çi dibêjin? Çi dibêjin ji dewletê? Wala em çi bêjin dijmin e wek kûçike her bûyî tiştê jê bê yekê. Kûçika ma kûçik bê tiştê. Belê. Belê. Ez bawerim di. Bi awayekî dijwar digere. Yanî bombebaran ev çar car li eynî bajar dixe, li eynî nuqteyên nêzî hev dixe. Hêzên Amerîkî jî li gundê Oda yê girêdayî bajarê Tirbespiyê ku xalên Amerîkî li wê derê bûn, du carî li cihê neftê de ye. Lê tu zirarên canî li bajarê Tirbespiyê çênebûne. Zirar tenê madî ne dengê balafiran na heta niha têye bihîstin. Her wiha îro li bajarê girêdayî bajarê Hesekê başûrê bajarê Hesekê jî li xaleke hêzên YATê û hêzên koalîsyonê da di encama wê de du endamên hêzên YATê şehîd bûn. Heta niha daxuyaniyên şermok ji aliyê hêzên koalîsyonê derdikevin lê heta niha yanî tişteke li ser rûyê erdê ji aliyê hêzên koalîsyonê û Amerîkayê ve nehatiye dayîn. Êrîş li ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûrî dijwar in û heta niha nehatine rawestandin. Lê li bajarê Tirbespiyê taybet havaye parçeyek ji wan şezayên ku balafirên dewleta Tirk a dagirker îro li bajarê Tirbespiyê didan. Ev hewşa vê malê ye ka bila kamîrevanê min hinek dîmen ji we re bidê xuyanîkirin. Zirar tenê madî çêbûne. Min dixwest bikim lê ji ber balafirê. Di deqa wê de lê da ji ber wê min nedikarî milet bigirim, milet her kes kete malê xwe de. Ev cihê bûyera jî dabû hewşa malekê bû gelek zirarên madî li malê çêbûn. Şibakê xelkê hatin xwarê û deriyê wan hatin xwarê zirarên madî çêbûn lê baş e tu zirarên canî çênebûne. Weke ku min got Serdar niha lezgîn balafirên dewleta Tirk a dagirker yên dirûnê yên keşfê li ser ezîmanê bajarê Tirbispiyê bi awayekî dijwar digerin. Ciwana her ez vê yekê jî pirs bikim weke ku tu bi dîmenan jî di diyarkirin û bi bînerên me re parve dikî ya diyar e ku dewleta Tirkiyê bi awayeke bê ser û ber ango em bijîn hema her derê bombebaran dike gelo di vê gundê de Şêniyên wê hîna hene, metirsiyek li ser van şêniyan jî heye. Li gorî ku pêşdîtinên te jî te niha li wir hem cihê ku hatine topbarankirin an jî bombebarankirin, dewleta Tirkiyê bi zanabûn li wan herêman dixe an jî em bêjin hema li nava gund dixe û heta niha rewşeke bi vî awayî derketiye. Yani tişta ku ez dixwazim bêjim ev armanckirina wan hewşên li gund Yani bi zanebûn an ku em bêjin armanc şênî ne lê şênî heta niha ti ziyan nedîtine. Bê ser û ber ev der tê tewbaran kirin Serdar yanî tu hêzên Herkes ketina malê xwe de lê ev nayê wateya ku xelkê ji gund derketine û koçber kirine. Lê tirsek di nava xelkê de çêbûye. Lê gundî her kes ketiye malê xwe de û ji malê xwe dernakevin da ku dema derdikevin Tirk bê Dahol yê girêdayî bajarê Tirbispiyê topebaran dike. Kîjan nuqteyê dibîne yekser lê dixe. Niha kom gelekî mezin vê derê çêbû. Belê ez Belê ciwana di peywendiyê de pirzêk hebûn lê weke te jî di agahiyên destpêkê de da ku li hevala me ciwana cuma nûçegihana me ji Tirbesîpê bo kêliyên ku êrişên dagirkeriya dewleta Tirk ya bi balefiran ya li gund bi bînerên me re parve kir ku çawa bi awayekî raste rast Dewleta Tirk ya dagirker bi balefiran malên sivîlan dike armanc ango em bêjin gund dike armanc agahî bi bînerên me re parve kirin dibêjin gelek spas û xebat xweş ji bo te ciwana haş xwe hebin em ê hewl bidin di nava saetê de û saetên pêş de jî têkildarê rewşa li herêmê agahiyên hîn berfirehtir jî ji we werbigirin. Lê di heman çarçoveyê de bînerên hêja em van êrişên dagirkeriya dewleta Tirk ên li ser herêmê bi mêvanên xwe re nîqaş bikin. Armanca van van êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyê û di pêkanîna vê demê de çi pênase dike, çi îfade dike em ê hewl bidin bi mêvanên xwe re vê yekê binirxînin. Ji bo vê yekê Silêman Cefer Hevserokê Meclisa Zagonsaz a Herêma Efrînê bi me re amade ye. Li aliyeke din Hevseroka Yekîtiya Ragihandina Azad Malva Elî mêvanê me ye û ji Bakurê Kurdistanê jî Parlamenterê Partiya Demokratîk a Gelan hdp Birêz Tayîp Temel bi me re amade ye. Em ê di nava dema bernameya taybet de hewl bidin van êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyê û armanca wê bi rêya mêvanên xwe re bi we bînerên hêja re hîn zelaltir bikin, bênin li ser ekranan. Ji bo vê yekê em destpêkê ji Hevseroka Yekîtiya Ragihandina Azad Malva dest pê bikin. Malva weke we jî niha dît. Nûçegihana me jî li cihê bûye rê ye ku çawa êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiye raste rast sivîlan dikin hedef. Lê di vê çarçoveyê de metirsiyeke zêde li ser rewşa nûçegihan û rojnamevanan heye. Ji bo vê yekê hûn dikarin çi bêjin? Belê Malva ger tu dengê me nabihîse ez careke din jî. Bi hêvîna ku li xwe miqate bin, xwe biparêzin, qedrî îmkaniyatê ku hebin ji bo ku rastî em dizanin di rewşekî şer li ser vî gelî pêk hatiye di nav de rojnamevan jî di wê metirsiyê de jiyan dikin di xeteriyekî pir mezin de ne. Ji xwe kiryarê ku çêbûne cihê şermezarkirinê ye ne tenê ji aliyê em bêjin Yekîtiya Ragihandina Azad ji aliyê her însanekî li ser xaka Rojavayê Kurdistanê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê jiyan dike. Ku tu kes qebûl nake ev kiryarê hovane yê pêk tê derheqê gel de, derheqê zarokê vî welatî ku 11 sal vî gelî li pişt xwe hiştiye ji berxwedanî, ji tekoşînê li beramberî her qeyrana û krîzên ku li vir qewimiye ev gel ber xwe daye. Li kêleka vê berxwedaniyê de gel bi hezaran destkeftî, bi hezara avakirina vê civakê dane destpêkirin, rûnişkannek sîstematîk li vî welatî çêkirine. Bi saya ked û xwîna bi hezaran ji şehîda, ji birîndara, ji gel, ji hemwelatî, ji welatparêzan yanî em bêjin ev tekoşîn li ser kedekê hatiye meşandin. Bêguman jî hedefgirtina vî gelî cihê şermezarkirinê ye û di serî de rojnamevan ew kesê ku gelek e, gerek e ku jiyanekî bi ewle bên, ku gerek e werin tehîdkirin ji şeran di nava şer û qeyranên cîhanî yê ku diqewimin li gorî zagonên navdewletî ku di vî alî de hatine dayîn, lê mixabin li vî perçeyî li Rojavayê Kurdistanê, Bakur Rojhilatê Sûriyê em vê yekê nabînin. Bi hezaran gel hatin hedefgirtin, di nav wan de jî bi dehan rojnamevan hebûn jiyana xwe ji dest dan mixabin. Bi dehan rojnamevan hebûn birîndar bûn û taybet vî şerê herî dawî de jî ji xwe şerekî berdewam e li ser vî gelî lê di van hedefgirtinên di van çend rojên dawî de mixabin rê hevalekî me gihişt asta şehadetê jiyana xwe ji dest da. Tenê sûcî wî ku çûbû şopandina cihê bûyerê bû. Hevalekî me yê dîtir jî birîndar bû, birînî wî bi giranî bûn jî ji xwe silametiya xêrê ji bo wî em hêvî dikin. Yanî kiryarên bi vî rengî li ser rûyê erdê derheqê rojnamevanan de pêk tên, derheqê gel de jî pêk tên. Ji ber rojnamevan jî zarokê vî gelî ye. Tu carî tu nikare rojnamevan ji gel perçe bike lê mixabin kiryarên gelekî qirêj derheqê wan de pêk tê ser rûyê erdê. Belê ji xwe her ya diyar ew e ku dagirkeriya dewleta Tirk ji bo ev rastiyên ku ango ev komkujiyên ku li ser erdê pêk têne ji raya giştî re hîn bi awayeke zelal dernekeve pêş, êdî rojnamevanan rasterast dike armanca êrişên xwe. Belê em hema bi hevalê xwe yê rojnamevaniyê berê û niha jî parlamenterê HDP'ê birêz Tayyip Temel re dewam bikin. Tayyip ev demeke dewleta Tirkiya dagirker êdî amadekariyên êrişeke dagirkeriyê dikir ji ber ku rewşa li nava Tirkiye krîzeke ku hem di aliyê aborî hem di aliyê siyasî û nakokiyeke pir zêde li nava Tirkiye heye. Pêkanîna êrişa dagirkeriya dewleta Tirk ya di vê demê de hûn çawa şîrove dikin? Belê, destpêkê ez êrişê li ser xaka Kurdistanê bi taybet jî êrişê ku destkeftiyên şoreşa Rojava hedef digire bi lanet şermezar dikim. Ev êriş êriş in li ser nirxên mirovahiyê. Ev êriş êriş in li ser ew ked û mîrasa ku bi hezaran şehîdan afirandiye ji bo vê xakê. Lewra jî. Tu kurdekî ku xwedî wijdan, kurdekî ku xwedî hesiyet û xwedî hîsên millî divê li hemberê vê êrişê bêdeng nemîne û her wisa jî ji bo xaka pîroz çi bikeve dest, çi ji dest pê bike. Wekî din jî ez sersaxiyê ji hemû gelê me yê Rojava, gelê Kurdistanê dixwazim, taybet jî Rojnamegerên ku bûyne hedefa êrişa jî yê şehîd ez bi bîr tînim, yê birîndar ez ji wan re şifayê dixwazim. Ev êrişên Tirkiyeyê êrişên li ser hebûna gelê Kurd in, lazim e mirov bi wî rengî bi nav bike. Ev êrişên Tirkiyeyê heqîqeta tifaqa akp û MHP, tifaqa Erdogan û Bahçelî îfade dike. Dema wan tifaq pêk anî, esas ji xwe re têkbirina gelê Kurd, têkbirina Hereketa Azadiyê, têkbirina destkeftiyên gelê Kurd ji xwe re kirin hedefa esasî. Eger Tirkiye ew tifaq pêş ve Li Tirkiyê pêş ve çûye û hêzên tarî, hêzên gladyoyê, hêzên reş yê di nava dewletê de piştgirî daye vê tifaqê, ji ber rola wan lê bar kirî jî ew bû ku destkeftiyên gelê Kurd hemûyan ber bi têkçûnê an jî tasfiyekirinê ve bibe. Di vê çarçovê de li Bakurê Kurdistanê hema bêje li ser navê Kurdayetiyê çi heye vê tifaqê ji xwe re hedef girt. Li hemberî Başûrê Kurdistanê di rojeke sembolîk de taybet li hemberê qadên parastina medya rojeke sembolîk hilbijartin ji xwe re salvegera. sazûmankirina komarê wekî 22 yê Nîsanê, 17 Nîsanê û 22 yê Nîsanê dan destpêkirin, êrişên hovane, êrişên bêexlaq li hemberî Başûrê Kurdistanê pêş ve çûn, tê de bikaranîna çekên kîmyewî jî. Ev çi ye? Armanca wan çi ye? Ji destpêkê heta niha ji xwe li hemberê şoreşa Rojava, li hemberê nirxên ku gelê Rojava bi bedelên giranbiha afirandî, bêtameliyeke mezin heye. Aqlê dewleta Tirkiyê ji ber ku hîn jî di asta tasfiyekirin û înkar û tunekirinê de ye, îro polîtîkayên wan xwe bi siyaseta Erdogan û Bahçelî nîşan dide. Lê ez tiştekî din aşkera bêjim, li hemberî va êrişan, li hemberî va êrişên li ser xaka Kurdistanê, çar perçê Kurdistanê, elbette berxwedanekî mezin heye, helwestekî mezin heye. Kurd jî êdî dixwazin di nava camiya însaniyetê de bi rûmet, azad û xwedîstatû bijîn. Ev yek ewekî stratejîk an jî hedefekî stratejîk e ji bo rejîma Erdogan ku va destkeftiye têk bibe. Lê niha rewşa ku Tirkiye tê de çi ye? Niha Tirkiye di rewşeke wisa de ye ku rejîmeke faşîst û dîktator, rejîmeke faşîst ya ku hemû hebûna xwe di nava civaka Tirkiyê û gelê Kurd de winda kirî. Rejîmeke ku bi her rengî di hêla aborî de, di hêla siyasî de, di hêla civakî de têkçûyî. Na dîsa bi amûrê şer, bi amûrê neyartiya gelê Kurd, dîsa bi mijara neyartiya Rojava û bi taybet jî destkeftiyên hemû gelê Kurd dixwaze ji nû ve siyaseta Tirkiyê dîzayn bike. Mixabin ew kes û kesayetên ku li hemberî Erdogan dixwazin bêjin em ê bibin alternatîf di vê lîstikê de xwedî rol in. Hîn jî em dibînin muhalefeta Tirkiyê li hemberî van êrişa dengekî bilind pêk neaniye, çimkî Erdogan pir bi hostayî ev lîstik pêş ve bir. Teqîna Taksîmê lîstikek bû, mîzanselek, senaryoyek bû ji bo amadekirina êrişa li hemberî Rojava. Em dibînin êrişkar ya qetlîama Taksîmê pêk anî endama OSO'yê ye. Birayê wê fermandarê OSO'yê ye. Yanî artêşa ku di bin fermandariya Erdogan de, artêşa çeteyan ya ku êrişî Rojava dikir. Dîsa em dibînin ku ev kes û kesayet Li hemberî HPG'ê bi bertek hemberî YPG'ê û hemberî PYD û Rojava û Rêveberiya Xweser bi bertek in. Malbata wê êrişkarê xeber dide dibêje em li dijî hebûna QSD û PYD û YPG'ê ne. Yanî tevî vê yekê jî hîn Senaryoyên Soylu, senaryoyên polîsan ku li hev nekirî û bi dehan nakokî di navê de hebûn, hema dest bi êrişa hewayî kirin ji bo ku wê jî bincil bikin, wê jî binepiçinin û nehêlin heqîqeta wê rastiyê jî derkeve holê. Lê em vekirî bêjin parastina Rojava parastina nirxên mirovahiyê ye, parastina Kobanê Sembola azadiya hemû gelan e û sembola têkçûna çeteyên hov yên DAIŞ'ê ye. Lewra jî ji bo her kurdekê erka esasî parastina Rojava ye. Îro ev êriş kampanyayeke hilbijartinê ye ji bo rejîma Erdogan û Bahçelî. Îro dîsa kampanya xwe kampanyaya hilbijartinê bi xwîna gelê Kurd bi. Heval Temel, Em ê werin li ser wê yekê hilbijartin nêz dibe, gelê Kurd dikare li dijî van êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyê çawan li Bakurê Kurdistanê helwesta xwe diyar bike, em ê werin li ser wê yekê. Lê niha weke hûn jî niha li ser ekranan dibînin nûçeyeke lezgîn heye ku ez dixwazim bi bînerên me yên Ronahî TV re parve bikim. Ew jî dewleta Tirkiya dagirker ya ku bi awayekî hovane êrişî xaka Bakurê Sûriyeyê dike, di van kiliyan de êrişî gundê Qeremox yê Kobanê kiriye û di êrişa xwe de jî Navendek ya tenduristiyê kiriye armanc ev weke nûçeya herî dawî ya lezgîn ku hatiye ber destê me me xwestin bi we bînerên hêja re parve bikin. Hema ji vê nûçeya lezgîn em bi mêvanê xwe yê zagonsaz dewam bikin ku têkildarî qanûnî de ku ev êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyê çawan di qada navnetewî de dikarin hîn were tehşîrkirin û hesab were xwestin. Lê destpêkê ez vê yekê ji we pirs dikim birêz Silêman. Niha dewleta Tirkiyê bi li ber çavê cîhanê sûcekê şer li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê dike. Weke hevalê me Temel anî ziman. Dewleta Tirkiyê li dijî daxwaza mafên gelên herêmê yên li Bakur û Rojhilatê Sûrî ku êrişeke hovane daye destpêkirin, gelo daxwaza azadiyê, daxwaza serxwebûnê sûcekê şer e an jî sûceke ku heta dewleta Tirkiyê bi van hovîtiya xwe êrişê pêkhate û gelên li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dike. Di heman çarçoveyê de her ez vê yekê jî ji we pirs bikin ha di êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê de hemû pêkhateyên herêmê armanca sereke ya dagirkeriya dewleta Tirkiye gelo tişta ku dihêle dewleta Tirkiye ewqas ji yekgirtina gelên li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bitirse çi ye? Belê silav rêz te û mêvanê te re. Her wiha em bejna xwe li pêşe hemû şehîdên doza azadiyê û bi taybet va şehîdên vê dawiyê bû sê roja em bejna xwe li pêşe wan ditewînin û em şifa xêrê ji birîndaran dixwazin. Yanê bi rastî niha ti cara ti kiryaraka dewleta Tirkiyê kiryaraka li qanûnî cara nekiriye. Hemû kiryarên xwe dijî qanûnê ne, dervê exlaqa ne, dervê qanûnê ne. Niha yani exlaq û qanûn nêzîkî hev din e. Eger eger karîge va dewleta re dibe karkî bêexlaqî ye, her wiha karkî bêqanûnî ye. Cara yanê ti cara yanê li hemû derê dagirkerî çêdibin, li hemû derê derbasbûnê welatan çêdibe, li hemû derê êxsîrbûn tê çêkirin. Lê ti cara me nediye rastî wek ez şexs min nexwendiye û nediye ti dewleta wek dewletê Tirkî hoqasê yanê hiqd û kîn û nefret di dilê wan de heye li ser gelekî bi hezarê sala ser ax û bava kalê xwe ne. Yanê hev axa axeka axa ya ya Mîzûbûtamê ya Kurdan e. Gelo ma niha wextê Tirkiyê hoqase bi vî rengî hovane bi vî rengî Yanî wehşiyet êrişî Rojava dike, êrişî Bakur û Sûriyê dike, êrişî her derê dike, her derê ke Kurdê henî êriş dike. Demek dixwaze yanî va zanin va kesê ke niha heqîqeta dewleta Tirk zanin ev in, ev gelan e. Demek dixwaze yanî xwe bide naskirin na ez xwediyê vê erdî me, ez xwediyê va devera me. Yekî din yanî heke niha tu tê sivîla armanc digirê. Tu jina armanc digirê, tu dere sivîl armanc digirê, tu ciyê nexweşa hedef digirê, tu gundiya hedef digirê. Ma ev çi ye? Ma ev gidî ji qanûnê ye. Lê tiştê ge tiştê herî ê herî yanê sereke yê dijî qanûnê bi xwasî va dewletê qaşo xwe dikin demokrat demokrat ya aştîxwaz. Heya niha yanê ev bû sê ro bê navber Dewleta Tirkiyê, balafirê dewleta Tirkiyê ser ezmanê Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyê difirin, heta niha me nedî dewletek deng devê xwe vekiriye. Aniha vê kêliye yanê vê kêliye bara diaxivim dengî bomba tê tê me davênê yanê him beşayî davên davêne nav sivîlan û hem jî hewayî. Yanê ti cara Neskine ti cara ranewestiye. Tabî armanca Tirkiye sereke çi bû? Yani armanca Tirkiye sereke eke em bên ya ber çava derbas ya ya yekemîn qirkirina gelê Kurd hebe. Yani destkeftiyê gelê Kurd qirkirina gelê Kurd gî digene hevde demek pêwîst e va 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 dijminê hov Yanî hesab ji were xwestin. Belê. Ya çawa hesab ji were xwestin? Hesab ji were xwestin berî giya va hesab ji va dewletê navnetewî re were xwestin. Va bêdengiya va dewletê navnetewî ev yanî çavê Erdogan sor dikin ku va êrişên xwe berdewam ke. Va projeyê xwe hovane berdewam ke. Koalisyon, Amerîka, Rûsya heta niha ma çi dikin? Yanî gelo eger ez ê ez ê vê jî yanî ji hemû kesî re bêjim. Eger tu eger Amerîka û Rûsya eger lemba kesk ji Erdoganê vê nexista bawer nekin Erdogan wê kane bi malfera xwe yani Birêz erdê rake. Birêz Silêman her Yani Birêz Silêman ger tu dengê me dikir her têkildarî wî ama ez wê pirsê ji ji te bikim niha hûn dibêjin Amerîka û Rûsya jî li erdê ye me ku dewleta Tirkiye sûceke şer dike hevkariya wan jî pê re heye. Em bêjin di dema pêş de ango di paşerojê de ger ku dewleta Tirkiye ji van sûcê xwe were dadgehkirin gelo ma wê para van her du welatan jî tune be? Yanê pêwîst e hebe. Yanê pêwîst e niha her derekê, her dewletekê îmze kirine. Yanê dem Dadgeha Navnetewî îmze kirine. Demek heta îmzê yanê ewelen îmzê xwe jî dernakevin. Yanê îmzê xwe bin pê dikin. Yanê ez heyn niha ya Rûsya heyanê dema em li Efrînê yanê wexta nehatine Efrînê me çû me ew pêşwazî kirin wek mêvanê me ne lê sed mixabin yanê ez karim eyn vê pêgê me vê astê em bêm xêratin me kirin. Her wiha niha Amerîka niha Wezareta Karê Derve yê Amerîka dibê dibê na hev yani ha qasê şer wê çê nebe. Gelê heke şer çê nebe lê wê çawa çê be. Lê hev hev hemû sê ro va balefirê şer hevê F F-16 yê Amerîka dide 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 Tirkiyê. Ma di wextê de Tirkiye difiroşe Tirkiyê. Ser çi esasî? Ser esasî ke dewletek êrişî Tirkiyê bike, axa Tirkiyê bike, va va balafira bi kar bîne. Belê. Belê. Anha ma kê kê ji Rojava, kê ji ji Qesedê ya YPG'ê ya Meşê kê êrişî Tirkiyê kiriye? Belê ji xwe her ya. Ev ev demeke dirêj na dibê dibê va va teqîniya Stenbolê Belê ji xwe her ya diyar ew e ku tirsa tirsa dagirkeriya dewleta Tirkiyê ya ku ji sîstemeke li herêmê em ê wê pirsê jî ji hevalê xwe temel bikin lê em derbasî gel hevala xwe Malva bibin ku hevseroka Yekîtiya Ragihandina Azad. Malva beriya niha jî Yekîtiya Ragihandina Azad di koordînekirina rojnamevanên ku ji derve dihatin li herêmê û şopandina bûyeran de Erkeke sereke dileyîst, rolekî xwe yê sereke hebû. Niha bi van êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiye ku ev sê roj in bi awayeke hovane hemû gelên herêmê dike armanca êrişên xwe de qet têkiliyên we bi sazî û rêkxistinên rojnamevaniyê yên ji derve re çêbûne yan jî em bêjin rojnamevanên ku ji derve ku xwestin werin bûyerê bişopînin qet têkiliyên wan bi we re çêbûn? Rastî ji xwe ev ya em bêjin cihê mixabîniyê ye ku em dikevin têkiliya de têkilî hene lê ew têkilî li ser asta em bêjin ji aliyê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ye. Em hewldanê xwe dikin têkiliya bi ware dikin lê wan piştî biryara bûyera ku çêbûyî wan berê xwe neda me. Yanî rastî em vê yekê bêjin wan berê xwe neda me nego ka gelo em bêjin ser asta rojnamevanan em biaxivin. Ji ber ku bêhtirî wê têkiliyê me bi saziyên ragihandinê ve yên rojnamevantiyê ne yên parastina rojnamevanan dikin. Negotin ka we çi belge kiriye, ka çend rojnamevan hatine hedefgirtin. Hinek em bêjin di vir de wekî muhawelatin pir piçûk çêdibin lê ji aliyê saziyên peywendîdar yê ku ew bêjin ew berpirsyarî ji wan tê xwestin negirtin ser milê xwe. Bi me re neketin wê peywendiyê tenê ji aliyê me ev însiyatîf çêbû em ketin têkiliyê ji xwe ji ber efkarê me ye. Berî ku ev êrîş çêbe jî em bêjin têkilî hebûn. Yanî em bêjin binpêkirinekî herî piçûk derheqê rojnamevanekî de ji xwe binpêkirin binpêkirine piçûk be yan mezin be lê ku ji aliyê rêveberiya vî vî welatî ve ku pêk hatiba ew sazî hemî jî diketin tevgerê. Hemî diketin tevgerê dixwestin vê yekê belge bikin. Lê kiryarekî hovane gihişt heddê qetilkirin, heddê şehadet, heddê birîndarî, heddê xirakirin derheqê hevalên me yê rojnamevan yê ku tenê sûcê wan dixwestin bûyerê bişopînin. Şopandina bûyerê bûyî sûcek kesek hewldanê xwe nekir. Tenê em bêjin di astin pir piçûk de man, di astin ku di riya hinek rojnamevana re nûçe ji wa re hat ragihandin û ne zêdetir. Yanî ew têkiliya kûr yan xwestekirina xuyakirina van kiryara bi rengekî wilo yekser û îşkere bikin û rû bikin ji bo tevahî cîhanê ji bo ku ev kesên ev kiryar kirine werin sûcdarkirin yan cezakirin tiştekî wilo nebû. Ji xwe em bêjin wekî Yekîtiya Ragihandina Azad car bi car em tim li ser nigana em belge dikin çi kiryar derheqê rojnamevanan de çêbe ji destpêka Em bêjin qeyrana li Sûriyê ku qewimiye di sala 2011 ji 15 Adarê ve heta em bêjin vê kêliyê em li ser piyan e yanî em bêjin heta niha me belge kirî jî 756 kiryarên yanî em bêjin kuştinê derheqê rojnamevanan de pêk hatiye li heme herêman çi li destê çi li herêmên rejîmê bê çi li herêmên ku DAIŞ demek ketibûyê de çi li herêmên ku niha di bin destwerdana dewleta Tirkî û çeteyên wê de ne li herêmên dagirkirî de ne. Lê mixabin nuxmandinek ji van saziya heye naxwazin vê yekê bivînin yan belgeya bigirin dest xwe. Tenê di kîjan astê de maye belge bikin. Hejmara derxînin ji me re rêkin. Lê gelo piştî ku em rê dikin hejmar xuyayî ne yanî ji xwe tiştekî neve şart ye ku tu bêjî ka hejmara ji wan re rêke yan belge bike xuya ye. Lê em bêjin ew rû davêjin ser xwe tenê Belê ji xwe Malva di nixumandinekê çêkin ka ji me re rêkin piştî wê re em ê binerin wê çêkin. Belê Malva ji xwe her di ger dengê me divîsî her di destpêka bernameyê de jî wekî hevala me Ciwana Cuma li cihê bûyerê bû êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiye ma Li kêlaka wan bi em bêjin di ronahiya rojê de bi awayeke eşkere sivîlan dikin armanc her têkeldarî vê yekê jî destpêkê di destpêka bernameyê de hevala me Ciwana Cuma li gundê Girdahol yê Tirbespiyê bo dema ku kêliyên ku êrişa dagirkeriya dewleta Tirkiya li ser gund dikêşand ji xwe ev dîmen niha bi awayeke zindî em dikarîn bi we bînerên hêjare jî parve bikin û têkildarî van êrişê jî ez hema Pirsa xwe ya ji hevalê xwe yê rojnamevan ê berê û parlamenterê niha yê HDP'ê Tayyip Temel jî bikim. Tayyip weke ku tu jî dibînî dibihîsî hevala me Malva jî anî ziman bêdengiyek di qada çapemeniyê de jî heye. Hem di aliyê qada raya giştî hem jî di aliyê çapemeniyê de bêdengiyeke zêde ya ji van êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê re heye. Gelo Tişta ku dihêle ev qas bêdengî derbikeve holê çi ye? Gelo ger ku ne dagirkeriya dewleta Tirkiyê bin ango em bêjin welatekê din ban li cihekê din ban wê ew qas bêdengî pêk hatiban yan na? Bêguman dema fayde û em bêjin berjewendiyên netewî û navnetewî yên dewletan yên dewletên nav nav û deng yên ku em bêjin hem yên li welatên Ewropî hem jî yên li Rojhilata Navîn gava mijar dibe berjewendî bi taybet jî gava bazar tê kirin li ser maseyên dîplomasiyê piranî cara gelên ku yanî yên wekî gelê Kurd tên qurbankirin. Na em helwesta Amerîkayê dibînin, helwesta Rûsyayê dibînin, helwesta dewletên Ereb em dibînin. Xuya ye di vê hêlê de yanî bêdengî, bêdengman li hemberî ewqas qirkirin û kuştinan, li hemberî qetilkirina sivîlan bêdengî nîşana erêkirina vê êrişê ye. Ji ber vê yekê jî heger em heqîqeta vê meselê binêrin, Tiştê ku gelê Kurd, tiştê me Kurda biparêze hêza me ya cewherî ye, hêza me ya gel e, ji gelbûnê ye. Heger em di vê hêlê de xurt û pêşkeftî bin, hêzên navnetewî wê demê belkî faydeyekê yanî ji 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 berjewendiyên xwe zêdetir heqîqetê hiqûqê biparêzin. Na, em hemû jî dizanin. Me li Meclisa Tirkiyeyê jî got, em ê ji niha û pê ve jî bêjin, îro budçeya Wezareta Qaşo, Wezareta Karên Şer e, em wisa bi nav dikin, Wezareta Karên Ewlekariyê yên yê Tirkiyê tê nîqaşkirin. Hulusi Akar tevlî wê dibe. Hevalên me hem rûyê wî jî got, wê ji niha û pê ve jî heta nava şevê ev hevdîtin wê bidomin. Me pirsî, me got yanî êrişa we li ser Rojava ji ber çi ye? Yanî êrişek jî wir hatiye ji bo Tirkiyê. Gefek heye li hemberî Tirkiyê. Ji bilî xwesazkirin û azadbûna û statîbûna wê tiştekê din heye li wê derê qewimî. Yanî çeteyên ku neyartiya mirovahiyê dikin li wê derê hatin têkbirin. Çima hûn neyartiyê li hemberî Rojava dikin? Bersiveke wî nîne. Yanî em dibêjin pekî êrişa Taksîmê ku we kiriye hincet, êrişa li Stenbolê ku we kiriye sebeb, we we ji xwe re ji bo êrişê êrişa hewayî û êrişa din li hemberî Rojava we kiriye hincet. Çima hûn detayên wê anko naveroka wê ji raya giştî re aşkera nakin? Ji wê re jî bersiveka wan tune. Em çi dibînin li vê derê? Li vê derê neyartî heye. Neyartiya ji bo gelekî heye. Neyartiya ji bo miletekî heye û li ser vê neyartiyê jî siyaseta Tirkiyê tê dîzaynkirin. Yanî min gava dijî behs kir. Tirkiye ber bi hilbijartineke krîtîk ve diçe. Tirkiye di vê hilbijartinê de an wê Erdogan li şûna textê Atatürk rûne, dewleteke din ya înkarê û ya. Zordar ya zordest ku li hemberî gelê Kurd û hemû neteweyên din neyartiyê bidomîne wê saz bibe an jî bi vê hilbijartinê wê ev rejîm, ev rejîma zorkar ya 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 zulm û zordariyê dike jî têk biçe. Ev hilbijartin ev qas krîtîk e. Ji ber vê yekê jî Erdogan bi taybet akp û MHP ji bo ku vê hilbijartinê winda neke hemû cureyên şerê qirêj û gemar xistine dewrê. Şerekî qirêj li hemberî gelê Kurd tê meşandin. Şerê li hemberî gelê Kurd tê meşandin bi direwa, bi manîpulasyona, bi propagandaya reş ji raya Tirk raya giştî ya Tirkiyeyê re tê ragihandin û li ser vê yekê jî muhalefet tê bêdengkirin. Muhalefet tê bêtesîrkirin. Me îro bang kir li muhalefetê. Me got, eger niyetê we têkbirina Erdogan û rejîma wî ye, eger hûn niyet xwedî xwedî niyet in ku hûn Erdogan û Bahçelî têk bibin, akp, MHP têk bibin, lazim e hûn li hemberî vê êrişê derkevin. Eger na, wellahî bîllahî jî Erdogan wê we têk bibe, wê we Bê tesîr bike, bê bandor bike. Bi mehan berê me ev hişyarî kiribû. Di di êrişa Başûrê Kurdistanê de, di êrişa Garê de, di êrişên din yên li hemberî Rojava û tehdît û gefên dagirkeriyê de me ev hişyarî li muhalefetê kiribû. Lê mixabin dema wekî we gotî berjewendî di qada navnetewî de bibe mijara navdewletî gel, milet tên qurbankirin. Li Tirkiyeyê jî dema mijar dibe Kurd, heqê Kurda, mafê Kurda, statûya gelê Kurd hemû hêzên desthilatdar û yên qaşo muhalefetê ji bilî hêzên demokrasiyê hemû hêzên din di yek rêzê de dibin xetek, dibin xelekek. Û ev jî wekî laneteke, wekî em bêjin bêyomiyekê ye ji bo siyaseta Tirkiyê. Em ê hewl bidin vê heqîqetê ji hemû civaka Tirkiyeyê re bêjin. Em ê hewl bidin vê heqîqetê ji muhalefeta Tirkiyeyê re bêjin. Em ê sûcên şer yên ku ev desthilatdarî dike jî li meclisê, li hemû platforma ji rûyê wan re bi dîmen, bi wêne bêjin heta ku em Heqîqeta xwe, rastiya xwe, çimkî em heq in, Rojava heq e, Rojava rastî neheqiyekî û zulm û zordariyekî û bêhiqûqiyeke mezin ya navdewletî tê, em ê di her hêlê de Rojava û heqîqeta Rojava biparêzin. Belê, ji xwe heval Temel weke te jî anî ziman ku êdî rastiyek heye lê yên ku naxwazin ev rastiya ku li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê derbikeve pêş hene û ji bo xwe jî weke metirsiyeke sereke dibînin. Ya girîng jî di vir de helwesta gel e weke niha beriya em dest bi bernameyê bikin hevalê me yê Silêman Cehfer jî anî ziman ku ew di mala xwe de lê di bin topan de ne dev ji xaka xwe bernadin. Ev jî weke yek ji helwestên herî biromet ya gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê û peyama wan a li dijî dagirkeriya dewleta Tirkiyê ye. Belê birêz Silêman hema vê yekê em ji we pirs bikin weke hem gel û hem jî weke hevserokê Meclisa Zagonsasa Herêma Efrînê Heta vê kêliyê hûn helwesta gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî ya li dijî dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê dikarin çawa şîrove bikin? Yanî bi rastî sekna vî gelî ez pîroz dibînim. Berxwedana vî gelî ew e yanî Tirk gane merhela ku yanî merhela ku har û dîn bû bi rastî dewleta Tirkiyeyê. Yanî niha em dibînin heger dema ku em dibînin bombeyê Tirkiyeyê li ser me zêde dibin, em zanin wê demê demek Tirkiye yanê Tirkiye derbana mezin ji dest gerîla xwestin xwarine. A niha armanca vê vê êrişa va çend roja yanê pir hedef xwe ne, pir hedefa xwe sereke hene. Yek ji wana va va yanê va rûreşiya dewleta Tirk Bikaranîna çekên kîmayî li ser qadên azad ser gerîla belkî ana bîr bike. Ev ya tişê sereke ye ji ber ku hin dewleta hin deng derketin. Yanê çê xerab erê bandora xwe nedan lê baş e dewletna wek em ên hêzna partîna va bikaranîna çekên kîmayî şermezar kin. Ev jî gaveke baş bû. Yê di jî yanê pêwîst e Erdogan serkeve. Ji bo serkeve jî Çi ji dest tê der wê derkeve, wê bike. Yanî heva yek ji wan va. Teqîna li Stenbolê ya êdî jî va zîvrandinê Erdogan ji bo Serokê Sûriyê û hê Serokê Misirê jî. Yanê bala xwe bidinê di ser ragihandinê me dî me çawa me dî yanê wek bi rengekî ha Ereb dibên zelîl dixwaze yanê Sîsî jê razî be. Her jî yek ji wê armanca ye. Yanê Erdogan niha Çi bike na em ên em hesab dikin hê ji hana zêdetir bike. Na me hesabê xwe kiriye. Yani hovîtiyê dewleta Tirk wê ji hana mestir bin bes hema bi ser keve. Di hilbijirdinan bi ser keve. Yani heta nika çi derêge hatinê hedefkirin piraniyê xwe derê sivîlan e. Belê belê birêz Silêman. Dibistan. Belê birêz Silêman ez beriya ku ji ber ku demê me ji ber bi dawiyê ve diçe ez pirsekî bikim ger ku hûn bikarin bi awayeke kin bersiva vê yekê jî bidin. Weke we anî ziman êdî şefê rejîma Tirkiyeyê Erdogan qala têkiliyekê bi gel hikûmeta Şamê jî dikir lê di êrişa dawiyê de 15 leşkerên hikûmeta Şamê jî jiyana xwe ji dest dan. Gelo di aliyê qanûnî de em bêjin ev êriş û binpêkirin û sûcê şeriyê ku dewleta Tirkiyê li ser xaka Bakurê Sûriyê li ser xaka Sûriyê bi awayeke giştî dike, di qada navnetewî de hikûmeta Şamê qet nikare hewldanekê bike yan jî bixwaze ku an jî bêhiştin ku dewleta Tirkiyê ji bo vê yekê hesab bide. Hûn bi awayeke kir bersiv bidin ji ber ku dema me jî ber bi dawiyê ve diçe. Belê, bi rastî di vê vê mijarê de ez dixwazim qesedê ez spas bikim. Yanê qesedê bi rastî va yanê peyama sersaxiyê ji li va leşkerên Sûriyê re şand yanê Yanê peyameka evin pîroz e karim bibên. Yanê niha ji dewleta Sûriyê heta naka tu kar nekiriye. Heta yanê 15 leşkerê xwe hatin kuştin a niha di sê di sê leşkerê xwe jî birîndar bûn lê heta niha mixabin tu yanê tu em ê nêrinî wê derneketine. Pêwîst e niha dewleta Sûriyê em bê em bixwazin nexwazin dewleteka yanê ciyê xwe qadir navnetewî hene. Pêwîst e dewleta Sûriyê Yanê hema daxuyaniyek derxista va êrişa va êrişa şermezar bikira û xwesteka derketina Tirkiyê ji axa Sûriyê bikira. Yanê ev tê xwestin jî lê mixabin heta niha nekiriye em nizanin kêliyê pêş de wê vê mesajê derxe dernexe lê em nizanin. Yani hede armanc ew jî ew jî bilbin yani hikûmeta Şamê cihê xwe heye dengê xwe heye yani pêwîst e ew jî bilibe di qada navnetewî de. Belê. Bi her mal em vê yekê ji te jî pirs bikin me gotiye êrişeke dijwar ya dagirkeriya dewleta Tirkiya li ser herêmê heye û ji xwe rastiya vê êrişa dagirkeriyê jî biriya rojnamevanên li qadê bi raya giştî tê parvekirin. Gelo di vê çarçoveyê de bangawaziyeke we hem ji bo rojnamevanên li Bakur Rojhilatê Sûrî û hem jî ji bo rêkxistinên saziyên ku peywendiya wan bi ragihandinê re heyên ku ji bo we bangawaziyek ku hûn li wan bikin heye em li we guhdar bikin. Belê ji xwe diriya vê ekrana Ronahî TV ve ez spasiyekî taybet ji bo hemû rojnamevanên li qadên şer ku dixwazin rastiyê ragihînin ji bo hemû civatê ji bo ku hemû bivînin kiryarê hovane ji aliyê kîjan dewletê ji aliyê kîjan sistemê ve derheqê vî gelê azadîxwaz, aşîtîxwaz, berxwedêr de ku diqewimê ragihînin mîna şehîd Îsam, mîna Hevalê me yê birîndar bûyî Mihemed Ciradê ku ew jî li ser şopa şehîdên me yê destpêkê Dilîşan û Rizgar û Seed meşiyan. Silavin taybet ji bo hemî gelan. Ji xwe bengewaziyê me her tim û tim hene. Asta bengewaziya jî me derbas kiriye. Em di aliyê pratîk de têkîliya dikin, di aliyê pratîk de belge dikin van komkujî û kiryarên hovane derheqê rojnamevanan de. Yanî me ev ast derbas kiriye. Gereka îdenê ew jî çi belgeyên ku em ji wan re rê dikin bi çavekî lê meyzênin, bi çavekî ku karîbin di aliyê pratîk de ew jî tiştekî bikin, dikarin. Ne ku ji destê wan nayê, belê ji destê wan gelek tişt tê, dikarin bandorê bikin ser raya giştî ya cîhanî, dikarin bandorê li ser dewletê xwe bikin, ser sîstema bikin. Ji ber bi hezaran û bi sedan zagon hene parastina rojnamevanan dikin, heq nadin ku rojnamevan di qadên şer de Werin şehîd xistin, werin hedef xistin, werin birîndarkirin. Bi giştî jî ji xwe niha hedefgirtinek ji bo bunya tehtî jî ya vî welatî heye. Ev ya yanî sûcên herî mezin e derheqê vî gelî de. Ji bo vê yekê jî banga me, hêviya me ku îdenê ev sazî erkê ku ji wan tê xwestin bigirin ser milê xwe. Bera tiştekî zêdeyê erkê xwe nekin. Tenê erkê wan parastina rojnamevan e, parastina sivîlan, parastina civakan e li gorî Ku milet ew çarenûsa xwe dide diyarkirin gereke parastina vê yekê be. Belê malva her gotina te ya erk em bigirin û vê carê vê gotina erk di nava pirseke de em ji hevalê xwe temel bikin. Belê Temel niha di pêvajoya rewşa heyî de we got li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê pêvajoyeke hilbijartinê heye. Ji bo ku peyama gelê Kurd ya hem li dijî dagirkeriya dewleta Tirk li ser xaka Rojavayê Kurdistanê hem ya li Başûrê Kurdistanê erkê ku dikeve li ser gelê Kurd û hêzên demokrat yên li Tirkiyê çawa dikare were raberkirin bi awayekî kin hûn bersiva vê yekê bidin ji ber ku demê me jî ber bi dawiyê ve diçe. Belê ez destpêkê bêjim lazim e hemû hêza demokrasiya Tirkiyê, hêzên demokrasiyê yên ku li dora HDP û her wisa li dora sazî û dezgehên demokratîk civiyaye, lazim e di pratîkê de, di sahayê de, di meydanan de bertekê xwe nîşan bidin, mil bidin milê gelê Kurd li Bakurê Kurdistanê, mil bidin milê HDP û pêkhateyên HDP'ê. Ya duyê lazim e muhalefet bi wêrekî, bi cesaret li hemberê vê lîstika rejîma akp û MHP'ê derkeve, hemû detayên êrişa li Stenbolê derxin holê ji bo ku ev êrişa li hemberê Rojava Bi wê hencetê pêşve bir, heger heqîqeta wê derkeve holê, wê derkeve holê ku dîsa Erdogan kampanya hilbijartinê dimeşîne. Kampanya hilbijartinê li ser cenazeyên gelê Kurd, li ser xwîna gelê Kurd, li ser gelê mazlûm yê azadîxwaz yê Rojava tê meşandin, em ê destûrê nedin vê yekê. Lazim e her kesê xwedî wijdan li Rojava xwedî derkeve. Erka xwedîderketina li Rojava erka netewî ye, erka demokrasî ye, erka exlaqî ye, erka demokratîkbûna Tirkiyeyê ye an wê bi van êrişên hovane rejîm xwe sazûman bike û heta heta bi zordarî Tirkiye birêve bibe an jî bi wêrekî wê muxalefet û sazî û Hêzên demokrasiyê li hemberî vê lîstikê, vê em bêjin plana qirêj derkevin û va êrişa vala derxin. Em ji bo vê yekê hemû cure rîsk û tehlîkeyê digirin ber çava û em ê di vê hêlê de heta dawiyê têkoşînê bimeşînin. Em amade ne jî bedel bidin di vê hêlê de. Hevalê me îro Duh îro li salona Dadgeha Enqerê ji ber doza Kobaniyê tên darizandin jî dîsa parastina Kobanê kirin, parastina Rojava kir. Hem demokratên Tirkiyê hem jî siyasetmedarên gelê Kurd. Di vê hêlê de ew xet xeteke pîroz e. Ez hemû kesên ku li hemberî vê êrişê jî bi biryarbûn, bi bi wêrekî disekinin jî silav dikim. Belê. Hezar silav ji wan re yên ku vî vê xaka pîroz, vê rejîma demokratîk, vê pergala demokratîk diparêzin ji rojnamegera heta peywirdarên ewlekarî. Belê Tayyip Temel parlamenterê HDP'ê bi me re amade bû di vê bernama taybet de em dibêjin gelek spas ji ber beşdarbûna we her wiha Silêman Cehfer ji hevserokên Meclisa Zangosas a Herêma Efrînê û her wiha Hevseroka Yekîtiya Ragihandina Azad Malva Elî di bernameya taybet de bi me re amade bûn ji bo nirxandinên we û bangewaziyên we em dibêjin gelek spas ku hûn bûn mêvanê bernameya me ya taybet ya vê saetê. Belê bînerên hêja êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyê heta vê kêliyê li ser herêmê dewam dikin. Me jî bi riya mêvanên xwe hewl da armanca êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyê bêdengiyên ku di qada navneteweyî de heyî bi nirxandin û bangewaziyên ku heyî bi we bînerên hêja re parve bikin. Em li vir digihêjin dawiya bernameya xwe ya taybet û dibêjin heta careke din werin pêşiya we. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Her şad û bextewar bin.